Zankoya Emrîkî li Herêma Kurdistana Iraqê bi aşnakirina xelkî bi plana stratejî ya zankoyê û geşekirina perwerde û xwendina bala li Kurdistan û Iraqê bo cara yekê kombûnek li Washington ji layê Zankoya Emrîkî Duhok bo revenda Kurdî hate rêxistin. Our major strategic priorities. Peyama sereke ya me girîngdana bi master planê ye, bi zêdekirina çavkaniyên dahatê ye da ku bernameyên xwe zêde bike û her wiha ji bo qutabiyên me, ji bo fêrbûn û ji bo pêşkeftina cihê kar xwedan îmkanê baştir bibin. Di plana wan de ye qutabiyên zankoyê li Kurdistan û Emrîka berdewamiyê bi xwendina xwe bidin. Me haliyên gel zankoya Wayne State University me programa heke heyt bêne two plus two. Du sala dê li Zanîngeha Emrîkî ya Kurdistanê xînin, du salê di exîrê dê hêne êre. Ew jî bo programê endazyarî ne. Bo çunku du salê di yekem gelek program wekî yekê ne. Vêca hindek endazyarî, programê endazyarî heye em nekarîn be xatira hindek ku babetê wekî bêje lab û ew êdî tê dane, equipment gelek dibên. Vêca em nikarîn gel em xwe bi tenê bikin, mecbûr în gel zanîngehên dî bikin û ew exchange em ê berdewamî se kar dikin û hîvîdar im bo saleke dî yan du salê dî hindek qutabiyên me biçine êrê. Bo bilindkirina astê fêrbûnê Doktor Huner amaje bi perwerdekirina mamostayan dike. Me planê tey ser babetê çêkirina twanayên mirovî, çêkirina bin wekî bêje Bunya tehtiye bû bû babetê ewê dî bû babetê accreditation ya mitmane bexşîn. Me accreditationa engineering binê ABIT em ê em ê kar dikin gel Wayne State University bû hindê de bişên ew mamostayê me bêne bêne tedrîb kirin û ew mamosta jî bişin bi şêwazekê gelekê wekî bêje best practices Emrîkî Bişin ew standarded accreditation li Zanîngeha Emrîkî ya Kurdistanê cêbecê bikin. Ji bilî rewenda Kurdî û nûneratiya Hikûmeta Herêma Kurdistanê kesên Emrîkî ji Wezareta Derve jî beşdar bûn. Bapîr Mehmûd, Dengê Emrîka, Washington.